Rêveberiya Serok Donald Trump hewl didit biryara demkî ewa li roja îniyê ji aliyê dadwer James Robert ve hatî dan pelweşînit. Dadwerê wîlayeta Washington rêgirî li rênmayiyên Trump derbarey derbasbûna penaberan bo Amerîka ji heft welatên piraniya misilman diket. Peyvdarê Koçka Spî Sean Spicer dibêjitin ez piştrast im rêveberî wê vê dozê bi dest bixit. Em bi yekcarî hizrên stratejî nakin bi baweriya min, dadgehê daxwaza helsingandina her du aliyan derbarî vê dozê kirin. Qanûn ron û eşkere ye. Desthilateke mezin ya serok heye di derbarî parastina xelkê Amerîka û binyadên welatî. Berpirsên firokexane û xalên sinûrî dest bi derbaskirina rêvingên xwedan vîze kirin li gor biryara dadwerê Washington. Serok Trump biryara dadwer James Robert li ser Twitterê red kir û got, Dadwer welatê me di êxtet metirsiyan de û eger tiştek çêbibet ew berpirs e. Aloziya biryarên serokayetiyê û binyadên dadweriyê li Amerîka karvedan di nav perlemanê hevalbenda dîrokiya Amerîka hebû. Serokê Xana Jêriya Perlemanê Brîtanya dibêjit, ew bi tundî dijî derfeta hebûna xwendina gotareka Serok Trump e beramber perlemanê welatê xwe eger seredana Brîtanya bikit. If a state visit takes place. Eger seredana welat hate kirin, ev ê peywendî bi rêzgirtina serokê perlemanî ve nîne. Ez hez dikim dijayetiya me peywendî bi nijadperestiyê ve heye û em piştevaniya wekheviyê li hember qanûn û dezgehên dadweriyê dikîn. Serokwezîra Brîtanya Theresa May li dema seredana Koçka Spî li meha borî, Serok Trump bo Brîtanya vexwend. Lê divê Serokê Perlemanê Brîtanya qayil bit da Serokê Amerîka gotarekê pêşkêş biket. Serokê Amerîka çendîn soz û ji wan avakirina dîwarekê navbera Amerîka û Meksîkê û tundkirina derbasbûna koçberan û soza guhartina peywendiyên Amerîka digel NATO dabû, lê bicihkirina van sozan rê bi rê berjewendiyên niştimanî û pirsên qanûnî dibit. Serok Trump piştevaniya Amerîka bo NATO piştrast kir. Serok Trump her wisa ji navbirina tîrora Îslama radîkal tekez kir û berevanî ji biryarên serokatiyê kirin. We need strong programs. Divêt me programeka bihêz hebît, da xelkê hej me diket, bihêt û digel me da bijît, ne ew kesên hewla wêrankirina welatê me biden. Biryarên serokatiyê rê bi rê hevrikiyên qanûnî dibin û bandor li ser têkeliyên Amerîka û cîhanê dikin ku paşeroja wan têkeliyan xuya naket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.